Hûn gudariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibînin li tora înternetê bo wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye, neyê çileyê ye, gudariya deng û behsên hefteyekê bikin. Rewşa dawî ya Bakurê Kurdistanê. Li navçeya Silopayê ya Şirnaxê sê jinên siyasetmedar û çalakvan di encama şer û pêvçûnan de jiyana xwe ji dest dan. Li gor agahiyên li navçeya Silopayê endama Meclîsa Partiya Herêmên Demokratîk Sêvê Demir, Hevseroka Meclîsa Gel ya Silopayê Pakîze Nayîr û çalakvana Komelaya Jinên Azad Fatma Uyar 5 Çileyê di encama şer û pêvçûnan de jiyana xwe ji dest dan. Her wiha hat gotin, nasnameya cinyazê zilamê ku li gel van jiyana xwe ji dest daye nehatiye diyarkirin. Li taxa Karşiyake ya navçeya Silopayê polîsan bi guleyê êrîş kiribûn, piştî gulebaranê çar kesên navborî jiyana xwe ji dest dabûn. Li bajarê Bakurê Kurdistanê li navçeya Sûrê ya Amedê û navçeyên Şirnaxê, Silopî û Cizîrê qedexeya derketina derve berdewam dike. Li gorî amarên saziyê sivîl heta niha ji ber şer û pêvçûnan û qedexeyan nêzîkî 200 sivîl hatine kuştin. Parêzerên ku serî li Dadgeha Mafên Mirovan ya Ewropayê dabû li bendê ne ku dadgeh ji Tirkiyeyê rakirina qedexeyên bixwaze da ku kuştina sivîlan jî bi dawî bibe. Parêzer dibêjin, eger Dadgeha Mafên Mirovan biryar bide ku qedexeya derketina derve bê rakirin, Tirkiye mecbûr e ku biryara dadgehê bi cî bîne. Li navçeyê Sûre 37 roj in, Cizîrê 27 roj in û Silopî jî 25 roj in ku derketina kuçe û kolanan qedexe ye û şer û pêvçûnên di navbera hêzên Tirkiyeyê û endamên Tevgera Ciwanên Şoreşgerên Welatparêz didome û tu nîşanên çareserî û bidawîhatina astengiyên xelkê sivîl nîne. Li Cizîrê di nava van 27 rojan de şerekî giran bi rê ve çû û heta niha 25 kesan jiyana xwe ji dest dane. Ji van 25 kesên mirî hîn kes nehatiye binaxkirin. Ne xwarin heye, ne av û ne jî elektrîk heye. Rewşa xelkê sivîl pir xirab e. Li gor agahiyên hêzên Tirkiyeyê ji bo rakirina barîkat û xendeqan bi tankan daketine di nav taxên ya Cizîrê. Her wiha hat ragihandin, li taxa Sûr, Cûdî û Nûrê şer û pêvçûn navbera hêzên Tirkiyeyê û endamên YDGHê de berdewam dike. Beriya niha welatiyên ku di malên wan de kelûpelên xwarin û vexwarinê nemabûn bi paçên spî ji navçeyê derketibûn. Li navçeyê ji roja destpêka qedexeya derketina derve dibistan girtine û perwerdeya zarokan nehatiye kirin. Her wiha ji ber qedexeya çûyîn hatinê rewşa aboriyê navçeyê gelek dijwar bûye. 5 Çileyê Kerboranê sê kes ji alî hêzên dewleta Tirk ve hatine binçavkirin. Taxa Sarayê ya navçeya Kerboran ya Mêrdînê sê kes ji alî hêzên dewleta Tirk ve hatin binçavkirin. Her sê ciwanên hatin binçavkirin navê wan nehatin zelalkirin. Têkildarî sedema binçavkirina ciwanan jî ti agahî nehatin bidestxistin. Polîsan taxên Yenî û Turgut Ozal yên berxwedanên xwe rêveberî hene dan ber guleyan, êrîşên polîsan yên li ser taxan jî didome. Yek ji taxên navenda Şirnaxê yên li hemberî êrîşên hêzên dewletê berxwe dide taxa Dicleyê. Hêzên dewleta Tirk êrîşî wê taxê kirin. Hêzên xweparastinê jî bersîv dan êrîşên dewleta Tirk. Di êrîşê de du kes ji ber guleyên dewletê jiyana xwe ji dest dan. Termên her du kesan li ber êrîşên giran li cihê lê hatin kuştin man. Gelê herêmê ji bo cinyazan rake ber bi taxê ve meşiya lê belê polîsên Tirk bombeyên gazê êrîşê gel kirin. Li Edenê de serdegirtina malan de 16 kes hatine binçavkirin. Piraniya van zarok in. Hate ragihandin ku kesên hatine binçavkirin bi sedema ku endamên rêxistinê ne û teqemenî bi kar anîne hatine binçavkirin. Navçeyê Gever ya Çolemêrgê cinyazek û li navçeyê Çinar ya Amedê jî ser rê du cinyazên zilaman hatin dîtin. Di encama lêkolînên ewil de hat zanîn ku kesê jiyana xwe ji dest dayî zilamek 25 salî ye û bi guleyekê hatiye kuştin. Li taxa navçeyê Çinarê ya Amedê qiraxa Riya Mêrdînê du cinyazên du zilamên guleyê hatine kuştin hatin dîtin. Kesên hatine kuştin welatiyên yê 32 salî û yê 47 salî ne. Derbarê bûyerê de tîmên têkildar dest bi lêkolînê kirine. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan tundî êrîşî Partiya Demokratîk ya Gelan kir û got, Êdî li Tirkiyeyê pirsgirêka Kurd tune, pirsgirêka terorê ye, bila tu kesî nexapînin. Erdogan şeşê Çileyê danê êvarê li Koşka Aksarayê muxtarên gund re civiya û dereqa sîstema serokatiyê, şer û aloziyên li Bakurê Kurdistanê de ji wan re axivî. Erdogan tundî êrîşê DP kir û got, Mixabin ev yên ku xendeqan dikolin wek hevalên xwe dibînin û derfetên siyasî li dijî welatê xwe bi kar tînin. Lê dê bên darizandin û cezakirin. Û ser de zêde kir ku êdî li Tirkiyeyê pirsgirêka Kurd tine pirsgirêka terorê heye, bila tu kesî nexapînin. Ev şerê ku niha tê kirin êşa hezar salî ye. Dereqa girtina HDP'ê de jî Erdogan got, Ez li dijî girtina partiyên siyasî me lê yên ku sûc kirine divê bên darizandin. Li bajarê Wanê li hemberî operasyon û bûyerên li bajarên Bakurê Kurdistanê xwepêşandanek hat lidarxistin û Hevserokê Giştî ya Partiya Demokratîk ya Gelan Selahedîn Demîrtaş jî tê de beşdar bû û gotarek pêşkêş kir. Selahedîn Demîrtaş bang li Serokomerê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan kir ku her roj mirov û hêzên ewlekariyê dimirin û got, Em ne mereqdarê riyê te ne. Eger em neaxivin çek diaxivin. Tu ne mecbûr î ji me hez bikî û em jî ne mecbûr in ji te hez bikin. Lê dema ku hûn masayê biqulipînin xwîna mirovan dirije. Demîrtaş anî ziman, Rêveberiya niha li Tirkiyeyê ji bo rêvebirina demokrasiyê astengiyan çêdike. Der barê mijara rakirina parêzbendiya parlamenteran de jî Demîrtaş da kifşê ku pêwîstiya wan parêzbendiyê nîne. Bila parêzbendiya me were rakirin lê bila ya te jî were rakirin. Em hemû derkevin pêşberî dadgehê em dîsa natirsin. Hûn jî derbikevin. Bila Davutoglu û Baycelê jî derkevin. Eger ji min bipirsin tu pergela rêveberiya xweserî diparêzî ez ê bibêjim erê. Parlamenterê HDP'ê di Parlamena Tirkiyeyê de li ser navê bajarê Urfa Osman Baydemîr civînek Komîteya Yekitiya Ewropayê di Parlamenta Tirkiyeyê de ku Wezîrê Yekitiya Ewropayê jî tê de amade bûbû ragihand ku kuştina her mirovekî li Bakurê Kurdistanê dibe sedema ku em şev di dûr bikevin û nikaribin bi hev re bijîn. Her wiha Wezîrê Yekitiya Ewropayê agahdar kiriye ku Tirkiye wek Sûriyê dilê were. Lewma dibê bi zûtirîn dem çareyek were dîtin. Berî du heftiyan Beydemîr rexne li PKK'ê kirin û gotibû, Pêwîstî nedikir ku pkk xendekan bikole û jiyana xelkê têxe vê rewşa niha. Wezîrê Derve yê Nemsayê Sebastian Kurz divê êdî ji bo gelê Kurd bikeve nav hevldanan. Bi vê sernivîsarê Partiya Keskê Nemsayê di nemayek vekirî de bang li hikûmeta Nemsayê û Wezîrê Derve yê Nemsayê dike ku çavên xwe li bûyerên Bakurê Kurdistanê negirin û ji bo piştgiriya Kurdan bikevin nav hevldanan. Banga Partiya Keskan wiha dest pê dike, Pêvajoya lihevhatinê ya di navbera sîstema siyasî Tirkî ya akp û Kurdan de êdî dûr ketiye. Hevldanên dewleta Tirk li hemberî Kurdan, pkk û kêmaniyên din yên Tirkiyeyê divê ji zû de ji aliyê hikûmeteke Nemsayê û berî her kesî Wezîrê Derve Sebastian Kurz ve nehatiba qebûlkirin. Divê êdî tiştek bê kirin. Wezîr Kurz divê bi lez û bez ji bo gelê Kurd û parastina mafên mirovan li Tirkiyeyê bikeve nav hevldanan. Berdevka Siyaseta Derve ya Partiya Keskan bang li Wezîrê Derve yê welatê xwe dike ku li ser hemû astan bikeve nav danûstandineke cidî û vê danûstandinê ser asta Ewropî jî bimeşîne. Ji ber berfirebûna aloziya li Bakurê Kurdistanê, partiyên sereke yên Almanyê dixwazin ku hikûmeta Almanyê ji bo çareserkirina pirsa Kurdî li Bakurê Kurdistanê bikeve nav hevldanan. Her du partiyên hikûmetê dixwazin ku zext li Tirkiyeyê bê kirin da ku helwesta xwe ya hişk li hemberî Kurdan biguhêre. Serokê Fraksiyona SPD Thomas Oppermann helwesta nakok ya Tirkiyeyê di mijara Kurdan û koçberan de rexne kir û got, Bi şêwazekî mînakî Tirkiye koçberên ji Sûriyê û Iraqê dihevîne lê hemen demê de ev hemwelatiyên xwe dike koçber. Norbert Röttgen ji partiya Serekwezîr jî ku Serokê Lîjneya Derve ya Parlamentoya Almanyayê daxwazeke siyaseteke nû di navbera Yekitiya Ewropayê û Tirkiyeyê de kir. Divê Amerîkî û Ewropî her tiştî bikin da ku Tirkiye ji bo piştgiriya berjewendiyên sereke yên welatê Rojavayê qazanc bikin. Di rêza herî jor de şerê li dijî rêxistina terorê DAIŞ'ê heye ku li ser erdê beriya her kesî Kurdên ji Iraq û Sûriyê şerê wê dikin. Şeşê Çileyê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî pêşwazî konsul û nûnerên hemû welatên biyanî yên Herêma Kurdistanê kir û bi wan re civiya. Li gor agahiyan Mesûd Barzanî di vê civîna berfireh de behsa şerê li dijî DAIŞ'ê, mijara koçberan, rola hêzên pêşmerge di şerê dijî terorê de û herwiha serxwebûna Kurdistanê kir. Berpirsyarê Fermangeha Pêwendiyên Derve yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî bidawîbûna civînê di konferanseke rojnamevaniyê de behsa naveroka civînê kir. Ewî got, Barzanî di axaftinên xwe de behsa encamdana referendûma serxwebûna Kurdistanê jî kir û ev mijar bi konsulên welatan re nirxand. Di civînê de 36 konsul û nûnerên welatên biyanî yên li Kurdistanê beşdar bûbûn. Li gor agahiyan çekdarê rêxistina DAIŞ'ê li Başikê ya herêma Mûsûlê êrîşê kampa Yekînaya Hêza Tirkiyeyê kirin. Leşkerên Tirkiyeyê bersîva êrîşê DAIŞ'ê dan û ev êrîş pûç kirin. Hat gotin, di encama êrîşê de 27 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin. Her wiha hat îdiakirin, di encama êrîşê de du leşkerên Tirk jî hatine kuştin. Piştî di rojên derbasbûyî de çekdarên DAIŞ'ê li başûrê Kobanê şikestin xwarin. Hêzên Sûriya Demokrat sed gund û bendava Tişrîn ya stratejîk ji destên wan deranîn. Ji di navbêr û vir de çekdarên DAIŞ'ê hev didin çekên giran cardin kontrola herêmên ji dest bînin. Lê DAIŞ'ê şikestinek mezin xwar, gelek kuştî dan û termên gelek kuştiyên xwe li qada şêr de hiştin. Her wiha gelek çek û termên kuştiyan ketin destên hêzên Sûriya Demokrat. Fermandeyekî artêşa Iraqê ragihand, bajarokên Bexdadî û Perwanê û navçeyê Hedîsê yên girêdayî Enbarê 49 otomobîlên bombekirî yên DAIŞ'ê hatin teqandin û 170 çeteyên DAIŞ'ê jî hatine kuştin. Fermandeyê artêşa Iraqê ragihand, ev otomobîlên bombekirî yên DAIŞ'ê ji alî balafirên şêr yên hevpeymanan û raketên artêşê ve hatine têkbirin û di encama şêr û pêvçûnan li hemû eniyên şêr de 170 çekdarên DAIŞ'ê jî hatine kuştin. Li gor agahiyan heftê çileyê êvarê çekdarên DAIŞ'ê li gundê Gube li rojavayê bajarê Kerkûkê êrîşî hêzên pêşmerge kirin, binge û çeperên pêşmergeyên dane ber guleyên. Hêzên pêşmerge jî bersîva êrîşa çekdarên DAIŞ'ê dan û cihên wan topebaran kirin û pişt re jî balafirên şêr yên hevpeymanî dest bi bombebarankirina bingehên DAIŞ'ê rojavayê Kerkûkê kirin. Hat ragihandin, hejmarek çekdarên DAIŞ'ê di encama bombebarana balafiran û bersîvdana hêzên pêşmerge de hatin kuştin. Lê hêzên pêşmerge di vê êrîşa DAIŞ'ê de bê zirar bûne. Hat zanîn ku 18 emîr û mezinên DAIŞ'ê ji bajarê Mûsûlê reviyane. Her wiha piraniya zanîngehên bajêr jî ji aliyê vê rêxistinê ve hatine girtin. Bi gor agadariyan rêxistina DAIŞ'ê bi sebebeka li ser dîwarên zanîngehên Mûsilê sloganên dijî wê hatine nivîsandin tevaya zanîngehan girtiye. Hat zanîn ku DAIŞ'ê ji xwendkaran xwestiye tev li DAIŞ'ê bibin û li dijî hêzên Iraqî û pêşmerge şer bikin û bereweniya Mûsûlê bikin. Rewşa nav bajarê Mûsilê pir aloz û şerpeze bûye û 18 emîr û mezinên DAIŞ'ê ji tirsa êrîşa reviyana devera Behacê yê Mûsûlê. Balafirên şêr yên hevpeymana navdewletiya dijî DAIŞ'ê karwanek barhilgirên nifta rêxistina terorîst bombebaran kirin. Berpirsê Malbenda Mûsil ya Yekitiya Niştîmanî Kurdistan daxuyaniyeke taybet da ragihand, balafirên şêr yên hevpeymaniya navdewletiya dijî DAIŞ'ê karwanek barhilgirên nifta DAIŞ li navçeyê Qeyera ku berê wan li bajarê Mûsilê bûn bombebaran kirin. Ev karwan ji 15 barhilgiran pêk dihat û di encama topbaranê de bi temamî hatin rûxandin û ajokarên wan jî hatin kuştin. Devera Şengalê ya Başûrê Kurdistanê, hêzên Pêşmerge li rojavayê devera Şengalê çeperên xwe li dijî DAIŞ'ê ji bo qayîmkirina van xendeqan dikolin. Heta niha beşek ji devera Şengalê destê DAIŞ'ê de maye. Fermendayên Pêşmerge dibêjin ev xendeq ji bo wê ye ku Pêşmerge xwe li hemberî êrîşên xwekujî yê DAIŞ'ê biparêze. Fermandeyên Pêşmerge her wiha tînin ziman ku ev xendeq demkî ne û kengê ji wan re ferman bê dayîn dê ji wan xendeqan derbas bibin û pêş de biçin. Dirêjaya xendeqa ku li Şengalê hatiye kolandin 80 kîlometre e. Gorî nûçeyên belavkirî xelkê bajarekî Sûriyê ji birçîna dimirin. Heta niha herî kêm 30 kes li bajarê Medaya Sûriyeyê ji birçîna mirine. Xelkên wî bajarî ji ber ku hatine dobrêçkirin tu alîkariyên mirovî bo wan naçin, zarok û kalemêr rastî birçîbûneke demdirêj bûne. Di rojên borî de hejmara kesên ku ji birçîna li wî bajarî dimirin zêde bûye û rewş jî hîn berdewam e û mirina xelkê ji birçîna zêdetir dibe. Eger alîkariyên mirovî bi zûtirîn dem negihîjin wî bajarî wê karesetek mirovî rû bide. Tê zanîn ku çekdarên Hizbullah û artêşa rejîma Sûriyeyê bajarokê Medayê bi mehan e dobrêç kirine û bêtir 40,000 kes li vir dobrêçkirî ne û nahêlin ti şevayî xwarin û derman derbazî nav bajêr bibe û eger zûtirîn çare neyê kirin hejmarek mezin ji xelkê vî bajarî ji birçîna jiyana xwe ji dest bidin. Hefteya borî Wezareta Derve ya Amerîka ragihand, ev belgeyek ku tê de behsa vê tê kirin ku hikûmeta Obama dixwaze di adara sala 2017 de Esed ji desthilatê dûr bixe tenê belgeyek e û ti biryarek derbarê vê mijarê de nehatiye dan. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê John Kirby eşkere kir ku ev belge ji aliyê dezgeheke asayîşê ve hatiye belavkirin û ev ne siyaseta fermî ya hikûmeta Amerîkayê ye. Berî wî di medyayê de hatibû belavkirin ku hikûmeta Amerîkayê planek amade kiriye û li gor vê planê serokê niha yê Sûriyeyê Beşar Esed dê heta sala 2017 ser desthilatê bimîne lê pişt re dê desthilatê bi temamî radestî hikûmeta demkî ya Sûriyeyê bike. Li ser bingeha rêkeftina Viennayê divê destpêka meha tê ji bo şeş mehan hikûmeteke demkî ya Sûriyeyê were avakirin û pişt re destûreke nû ji Sûriyeyê were nivîsandin û di nava 18 mehan de jî hilbijartin çêbibin. Deng û behsên cîhanê. Piştî ku rêberê Şîyên Erebistanê Şêx Nemir Baqîr li gel 47 kesên din ji aliyê dewleta Erebistana Siûdî ve hat dardakirin, Şîyên Erebistanê li dijî wê yekê nerazîbûn nîşan dan û xwe pêşandan hat kirin û polîsekî Erebistanê hat kuştin. Ji ber dardakirina Şêx Nemir Baqir pêwendiyên Îran û Erebistanê jî pir aloz bûne. Piştî ku baylozxaneya Erebistanê li Tehranê û konsolxaneya wî welatî li bajarê Meşhedê yê Îranê hatin şewitandin, Erebistanê jî baylozê Îranê derxist. Erebistana Siûdî li dijî Îranê çend biryarên nû da. Li gor van biryaran dê pêwendiyên dîplomatîk bi Îranê re bêne qutkirin. Hemû geştên ezmanî û têkiliyên aborî û bazirganî yên navbera Siûdî Îranê de bên sekinandin. Herwiha serdana welatiyên Erebistanê bo Îranê tê qedexekirin. Serokkomarê Îranê Hesen Ruhanî ji rayedarên dadwerî yên wî welatî xwest pir bi lez wan kesan ku êrîşî baylozxanaya Erebistanê kiribûn bên darazandin. Li gorî malpera fermî ya Îranê Serokkomer Hesen Ruhanî nameyek ji serokê dadweriya Îranê re şand û jê xwest pir zû li dosyeyê wan kesan ku êrîşî baylozxanê û konsulxanê yên Erebistanê li Tehran û Meşhedê kirine binêrin û wan dadgehî bikin. Rêder û medya Îranê di heyama çend rojên borî de wisa nîşan dane ku êrîşên li dijî baylozxanaya Erebistanê û konsulxanaya wî welatî plankirî û bi sûda Erebistanê bûne. Li gorî medya Îranê heta niha herî kêm 40 kesên ku êrîşî baylozxanaya Erebistanê bibûn hatine girtin. Wezareta Derve ya Kuweytê banghêşta baylozê xwe kir li Tehran piştî êrîşên roja Şemî li hember baylozxana Erebistan Siûdî li Tehran û konsulxanaya wê li bajarê Meşhed. Wezareta Derve ya Kuweyt dibêje, wan baylozê xwe li Tehran banghêşt kiriye. Wezaret dide zanîn ku ev êrîşên li ser ciyên dîplomasî hatine kirin dijî prensîpên dîplomasî û yasayî navnetewî ne. Di du rojên derbasbûyî de her yek ji welatê Sûdan, Erebistana Siûdî û Bahrên têkiliyên xwe yên dîplomasî li gel Îranê qut kirine. Hefteya borî derbarê rewşa li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de dengekî hevpar Di piraniya çepameniya Ewropî de ev e ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan hemberî Kurdan zilmê dike û li ser rêyeke şaş e. Rojnameya Der Standard ku yek ji mezintirîn rojnameyên Nemsa ye ev helwesta li Ewropayê heyî bi kurtî diyar kiriye. Di şiroveya bi sernavê Erdogans Amoklauf ku tê wateya dînbûna Erdogan, nivîskar Paul Lindway wiha dibêje, Kiryarên bi kêfî yên Serokkomar, demokrasî, mafên mirovan û kêmînayên û azadiya ramanê li Tirkiyeyê dikin metirsiyê. Di rastiyê de Tirkiye kelemekî herî mezin e ser ya aramî û hevkariya li Ewropayê. Tevgera dînîtî ya Serokkomerê heyrana desthilatê li hemberî kêmaniya mezin ya Kurdan û wêrankirina bajar û herêmên wan dikare berevajoyê hêviya Ewropayê ya bi sê milyard ewro şîrinkirî ya kêmkirina koçberan hêj bi sedehezaran Kurd mecbûrî koçberiyê bike. Nivîskar diyar dike ku piştî şerê ji sala 1984 di navbera PKK û Tirkiyeyê de bi 40,000 kuştiyan wiha xuya dikir ku hevdîtinên veşartî yên di navbera hikûmetê û serokê PKK Abdullah Ocalan de riya pêvajoyeke aşitiyê vekirine. Lê serkeftina HDP di hilbijartinên 2015 salê de wiha kir ku Erdogan siyaseta xwe bi temamî biguherîne. Zêdetirî sê mehan e şerekî giran li hinek bajar û deverên Bakurê Kurdistanê didome. Şervanên YDK'ê ku tê gotin girêdayê PKK'ê ye, di nava bajaran de xendeq kolane û li dijî hêzên Tirk şer dikin. Ji ber şerê bajaran heta niha bi dehan hezaran welatî neçar mane mal û cihê xwe berdin, bi dehan kes hatine kuştin, bi sedan kes jî birîndar bûne. Roja Sêşemê pêncî Çileyê sala 2016 Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê daxuyaniyekê de ragihand, keça Êzidî Nadiya Murad ku ketibû destê DAIŞ'ê û pişt re hatibû rizgarkirin, bi weyeke fermî wek kandîdata wergirtina Xelata Nobel ya Aşitiyê hatiye destnîşankirin. Daxuyaniya Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê de tê gotin, Nadiya li baregeha Encûmana Navdewletî ya Asayîşê di civîneke vê encûmanê de der barê bazirganîkirina bi mirovan de axivî û behsa êşên jinên Êzidî kir ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin ku mirov bi bîstina wan şerm dike. Wê her wiha daxwaz ji civaka navdewletî kiriye ku 3400 keç û jinên Êzidî ji destê çekdarên DAIŞ'ê werin rizgarkirin. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê her wiha dibêje, Nadiya roleke mezin danasîna êşên jinên Iraqê bi giştî û jinên Êzidî bi taybetî de dîtiye, taybet li van cihên ku ketine destê DAIŞ'ê. Nadiya Murad ev keça Êzidî ye ku ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatibû girtin û destdirêjî lê hatibû kirin û ev ê pişt re karîbû xwe ji destê çekdarên DAIŞ'ê rizgar bike. Piştî rizgarbûnê Nadiya Murad bi hemû awayekê hewl dide tawanên DAIŞ'ê hember jinên Êzidî ji raya cîhanê re eşkere bike û bo wê yekê serdana çend welatan kiriye û li gel berpirsyarên herî astbilind yên çend welatan civiyaye. Nadiya Murad her wiha civîneke Encûmana Navdewletî ya Asayîşê de jî amade bû û derbarê tawanên DAIŞ'ê li hember xwe û jinên Êzdî ji nûnerên welatên endam re axivî. Keça ji Başûrê Kurdistanê ya bi navê Mîrna Hena ku temenê wê 12 salî ye derbasî qonaxa fînalî ya pêşbirka The Voice Deng ya televîzyona erebî ya MBC bû. Mîrna Hena tevaya qonaxên pêşbirka The Voice bi serfirazî derbas kir û gihîşt qonaxa fînalê. Mîrnayê roja şemiya borî stranek bi erebî û îngilîzî got û bîleta qonaxa fînalê stand. Hunerê keça biçûk endamê jûrî zindegirtî hiştin. Mîrna Hena li navçeya Şeqlawê ya Hewlêrê ji dayik bûye, temenê wê 12 sal e. Gudarên hêja eva bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çar parçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê herwiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê navûnîşanê bencama nûçeyên hefteyekê em ê rastî hev bên. Bernama nûçeyên ya Radyoya Erya Teze Bahar Ozturkî pêşkêşî vekir. Hetanî şemiya tê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.